Kewê Belê silav silav hevalên azîz xwişk-birayên hêja hêwdar in hûn baş in. Belê min carek din jî gotibû hevalên azîz xwişk-birayên hêja ez carna vîdeoya çêdikem û vêneya parve dikem. Wê derê rastî jî armanca me ew e em ciwanê xwe beşdarî nava sporê bikin. Bila ji bo tendirustiya xwe sporê bikin, bila pirtûka bixwînin, bila neçin li kuncê qafa û kê neleyzin, jiyana xwe bi tiştê pûç beredayê re derbas nekin. Rastî jî yanê ciwanî jî temen jî ewqas ne dirêj e mirov bide te tiştê ne baş. Ji ber vê yekê lazim e em baş bijîn, wek mênek bijîn. Em dixwazin li hemû cîwanê me ji bo tendirustiya xwe sporê bikin û pirtûka bixwînin û xwe pêş ve bibin. Eger ew çiqas xwe pêş ve bibin, em ê ewqas serfiraz bin. Em dixwazin her ciwanek me jiyana xwe pêş ve bibetin û tiştê baş biketin û ji bo însana bibite mînek. Rastî jî armanca me ev e. Em we hez dikin li Brîtanya, li Îdland, Îngiltere silavên germ ji bo hemû dost hevalan. Hêvîdar im hûn her tim baş bin. Silav silav.